Di berdewamiyarê karên xwe parastin ji feyrusa korona li Kobanî û tevahiyê bajarên Bakur û Rojhilatê Sûriyayê, Rêveberiya Xweseriya Bakur û Rojhilatê Sûriyayê biryara qedexkirina livûtevgerê li seranserî Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyayê stand. Ev biryar di roja duşemê ya 23 Adarê ket dewarê cîbcîkar anînê. Amêza hawarîne parastina Kobanê dikine, parastina gel dikine, sey merad korona. Ve derê em giştî nivan parastinê. Her malekê kesek derkeve mala xwe, darê xelatê xwe dikire tê. Em îro şinda jî millet derkev derva avê xerametê bide û tişta bide ye. Milletê dana mara dibêjine war himayê dikine, bira derkevin lebikê xwe û avê xwe dest xwakin, yek here dermanê xwe mesela derman seydalî tişta here wîne yekî tenê here. Heta xelat mal gerek e. Bi sedema biryara Rêveberiya Xweseriya Bakur û Rojhilatê Sûriyayê, geriyan û rêgirtin di navbera bajarê Bakur û Rojhilatê Sûriyayê û bajarên Sûriyayê bi temamî hatin girtin û her wiha di hindirên bajarên Kobanî de bazar û bazirganî û livûtevger bi temamî hate rawestandin. Tenê tîmê hawarî û tenduristî baringehê xwarin û nexweşxane û dermanxane vekirî dimînin û tenê xelk dikare ji bo peydakirina pîdeviyê cîhanê ji malê derkeve. والله سبي خاطري بين صاغي ملات جيش كده التزام تكي بس وقت تشتكي برخوش يعني جملات را يعني صراحة ملات را بتشتيوني دا وقت يجي ملات التزام تكي بس يجبرني ملات سبي خواني خوا يجبرني ورا بني أنا هم كاس كوينا وسموت أنا بكنا أما وقت يجي ملات جي قرتيه بس قرارك برخوشة وهي خوش وهي ملات خوا يعني بارز بكه هي خوشة صراحة مرة يعني لەگەر karê Rêveberiya Xweser her wiha hikûmeta Sûriyayê çend biryarên rêgirtin li pêş belavbûna feyrusa korona li Sûriyayê girtin û livûtevger û rawestandin kar û xebat li gelek bajarên mezin yê Sûriyayê hate girtin û sînorê di navbera Sûriya û dewletên derdora wê de bi temamî hatin girtin.